Eger em seh keynê Qarûnî, kes hindî Qarûnî mal û saman nebîn. Kes hindî Qarûnî milik nebî. Belê gel hindê jî faydê wî neda û ew dilxweş nekir. Ya şûvek vê malê he dê dilxweş bîtin û ji bîr kir ku Rebbil Alemînî ev milkê he û ev malê he yê dayê. Gotî eva he min a bi ilm û zanîna xwe bi dest xwe ve înayî. Carekê cara Qarûn derdikevîte nav xelkê xwe, qewmê xwe, da mal û caniya xwe nîşa vê xelkê hev detin, ew malê ku Rebbil Alemîn dayê ku digotî bi zîrekatiya xwe min a bi dest xwe ve înayî da nîşa vê xelkê hev detin. Fexereca ala qewmihi fî zînetih. Qale ellezîne yurîdûne elheyate eddunya ya leyte lena mîsle ma ûtiye Qarûn innehu lezû hezzin azîm. Ev ê ku dilê wan malê dinyayê xweşiya şove seadetiya di malê dinyayê de xwezî re dihêlan gotî xwezî me jî wekî Qarûnî mal heba. Em jî wekî Qarûnî zengîn bay rastî wî gelek mal ji dinyayê ye heyî. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله أكبر خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. ئەڤێت کو علم و زانین هەی ئەڤێت کو تێگەهشتی گوتی تێچوون بۆ هەوە بیتن طاعەت رب العالمینی بۆ هەوە گەلەک خێرترە ژ ڤی ماڵێ دنیای هین کو چاڤێ خود بەنێ و دلێ خود بەنە ڤی ماڵێ هە. بەلێ گەلی برێ بسڵمان نەتیجە ئەو بوو کو ئەوێ قاڕوون ڤی ماڵێ هە بۆ کەسەکێ سەعید و دڵخۆش نەخێر رب العالمین بێژتن فخسفنا به وبداره الارض رب العالمینی ئەو ماڵا وی بە و زەنگینیا وی بە و ماڵێ وی بە هەمیر عەردی دا برا خارێ. ئەڤەیە نیهایەتە وان کەسایێ کو ماڵی بخوڕن و ڤێجا ڤی ماڵێ هە تاعەتە رب العالمینی نەکەن.